Ev sê roj in li bajarê Hesekê Festîvala Orkêş ya Mozîk û Stranên Gelan dihat lidarxistin. Bêtirî 20 koman ji Rojava, Bakur û Rojhilatî Sûriyê ji başûrê welat jî tevlî nava vê festîvalê bûn. Stranên xweş û bedew li ser dika Navenda Çandê ya Serdem hatin pêşkêşkirin. Îro jî roja dawiyê ye li gor komîteya amadekar. Çend dîmen me amade kirine, em li wan dîmenan temaşe bikin bê îro hewaya Festîvala Orkêş bi çi rengî bûn. Arînim ez arînim, arîna welatê xwe me. Roja ceng û xebatê li meydanê amade me. Ev e dîroka min e, ber bilind û razî me. Arînim ez arînim, arîna Apoçî me. Navê min Henadiye ez Şingalê me. Ez koma Mîrzo Music Şingalem hatîne li Mehrecanê Orkêş Sisiye em hadir bûne. Em gelekî kêfxweş in ku em hatîne vê dirê piştî ev tiştê serê me de hatî. Em vê bawerê deyne ku em miletê me yê Êzidî ser xwe re bê folklorê xwe bi cedidînê. Em gelekî kêfxweş in em bên stranê xwe li cihekî wisa piştî ev tişt hemû ser de hatîn û nû tiştekî wisa çêbibe gelekî baş e. Serî de spas ji bo Ronahî TV ku ew jî îro di vê kêfxweşiya herî mezin de hazir e. Ji xwe em jî wek Koma Gîvara îro beşdar in roja sêyemîn Festîvala Orkêş. Peyama me ew e ku em em jî îro bi gurzek ji stranên xwe beşdarî vê mehrecanê bûn. Me dît li vê derê ne tenê Kurd hene, Ereb hebûn, Ermen hebûn, heya bê hevalê me ji Başûr jî hatibûn, ji Zaxo jî hatibûn, ji Şingalê jî hatibûn. Bi rastî ev cihê kêfxweşiya herî mezin e. Em jî dixwazin bêjin ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îro peyama me ew e ne tenê her tim şer şer, em dikarin hunerê jî li pêş bixin, em dikarin strana jî bêjin, em dikarin festîvalên hunerî jî li dar bixin. Jiyana xwe em dikarin ewqasî geş jî derbas bikin. Ne tenê her tim şer şer. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê em weke gelên cuda cuda bi hevdira bi peyama aşitiyê jiyan bikin.